بله تمشوانین هجا امی بزن بن که خلک bajarê Dêrikê heroha deverên gundzewارên wê em bizan bin ka çawa cejna xwe birê ve birna biriya peyamnêrê ARKê ji Dêrikê merhaba Ehmed Sofî serhêla telefonê dem baş Ehmed destpêkê de çimir bidê xuyakirin xelkê bajarê Dêrikê û kesên gundê derdora wê çawa ji cejna xwe birê ve birin دەستێک عادلا جژناوە پیرۆز بێ و جژنا هەموو تەمەشەوانێ تەلەڤیزیۆنە ئارکێ لە کوردێ بێ لە کوردستانê بێ دەربەری کوردستانê بێ جژناوە پیرۆز بێ هەروەها جژنا پێشمەرگەیەن قەهرەمان دیێ سەنگەر و چەپەرên شەر de یەک و بەرەوانیە diber rûmeta û şerefa miletê Kurd e dike cejna wa jî pîroz bê cejna pêşmergê yekem pêserok Mesûd Barzanî jî pîroz bê rastî cejin adla li Dêrikê bes tenê bi nav cejin sermede hatiye tu wêneyê cejnê li tax û celdên bajarê Dêrikê her wiha li gundê dorûberê Dêrikê bi rastî ti rengê cejnê tu wêneyê cejnê wekû berê mirov tê nagihê ku cejin hatiye dema ku tu seredana kes û karnê xwe jî dikî mirovnê xwe jî dikî dimînê heyîrî dimînê matmayî ka gelo yê qehwa tehil bidête yan yê têkiyê cejnê bidête ji ber Rewşa ku welatê re derbas dibe wekû hûn niha di Nûçegihanê jî hatî ragihandin şûrê va kesên qirêjên grûpên tendewên Xwedê nas Daeş wê seranserê Kobanî ye Koban di ber guranê de ye bi çi rengî miletê Kurd çi li Dêrikê be çi bi li Qamişlo çi hemû bajarên Kurdistanê yê bi çi rengî cejna xwe bike cejin tenê bi nav hatiye rast e cejna qurbanê cejnekî Kurdiye bi rastî ji ber cejna İbrahîm Xelîl e dema ku İsmaîl xwestî bike qurban heta weke niha bi rastî ew qurban di nêv miletê Kurd de hê neraweste qurbanên azadiyê ta wekû niha jî hê berdewamin Ehmed penaberên şingalê ku li kampa Newroz niha dimînin kesî seredana wan kiriye kes dizanê bê wan çawa cejna xwe birê ve birin em bêjin ji partiyên siyasî ji her du encûmenan tiştekî wilo çêbû براستی گور آگاهی بر دسته مکتی partiyên siyasî neçûne kempa Newroz û cejnawa penabera pîroz bikin lê em zanin ji herêma Kurdistanê ji ware hin qurban hatibûn hin sewal hatibûn bû cejna qurbanê bigurînin ser wa penabera were belavkirin ew penaber jî wekû tevayî milletê Kurd bi rastî ew ên penaberin yani ti rengê cejnê cem wa xuya nekir hin zarokên wa li Dêrikê li gundên nîzîkî kempa Newroz dihatin li gund digeran li bajêr digeran wekû berê yani dimînin zarok ew ê ku dihatin geran lê wek dî kesek dî ku herê cejna va kesa pîroz bike bi rastî ew agahî ber destê me neketiye û em pê nehesabin بله اون دزانن به هجمارا کسی bajarê Kobanî penaberî Dêrikê bûyî hijmara wan nêzîkî çi qasî heye Rewşa wan çawaya ew penaberê birayên me yên Kobaniyê ku hatîne Dêrikê ji mara wa gor amarên dest neketîn ve gihaye zêdetir ji 200 heta 250 mirova hin li Dêrikê dimînin hin li gundê Elî Gamêş Şirikê li Girbalat ew dimînin seredana wa hatiye kirin bi rastî berî çend roja jî xelkên gundê Şirikê Elî Gamêş Girbalat gor agahiyên dest me jî ketîn rêxistinên partiyên siyasî me endamên partiyên siyasî ku ew erk li ser milê xwe girtina alîkariya wa penabera dikin biçî kirine di malên xwe de yanî ne li Tederêdî ne di malên gund de ne çil Girbalat çil Şirik çi Elî Gamêş bi rastî jî ev her sin gundê henê jî edla ne tenê belkî ev zêdetir ji 2 sala ye ev gundên henê bûne wekû hêlînekî ji va penaberên ku dixwazin herin başûrê Kurdistanê li wa gunda dimînin belkî hin ji wa heyv li wa gunda dimînin xelkên wa 4-5 gundê li ser sînor bi rastî bûyî erkê xwe yên niştîmanî serê sedafet dirabin بله Ehmed pirsek dawî li ser biryara encûmena niştîmaniya Kurdî
کو بریار دانەوەی هێزێک لەشکری ئاوا بکەن ji بۆ دەرباسی کۆبانێ ببن نەرینەی خەلکێ باژارê Dêrikê û derdora لەسەر vê biryarê çawa ye؟ براستی ام دماغ کل تاخین Dêrikê digerin piştî ev biryara Encûmena Niştimaniya Kurdî hatiye spandin tihêvekî geş diçavin xortên kumayîn li Dêrikê gundê dorûberê wê gelek cara pirsê kirin gelo ev biryara henê rast e nexwe em ê ew hêzê ava bibe û em ê berevaniyê diber welatê xwe de bikin ji war tê gotin ev biryara Encûmena Niştimaniya Kurdî ye û biryara Encûmena Niştimaniya Kurdî جی به یه از هیزن ورن آوا کردن جبر مافه برابانی مافه کی پرسته کس نکاره قدغه بکی کس نکاره کوی نهله مرود برابانی دبر مال خود بکی دبر آقا خود بکی براستی خلکن Dêrikê از بریاره هنه بلنداری دن رخینن و آمادن کو هرن کوبانه هر وقت تایبت برابانی دبر باجار خود بکی مایی بکن چل Dêrikê به چل قامش لو بجبر از ایریشن هنه براستی اگر کوبان ذیک هره از ایریش لکوبان نارا وصن از ایریش بریوا القامش لو لعفرینیا لدێرikê لبتبایی باجار کردستان روجاوای کردستان بله گلک سپاس احمد صوفی پیامنر ARKê ji Dêrikê tibmere bûyî gelek spas ji bo beşdariya